Seyrana me. Govenda van cana serî rêz bi rêzî canê xemla wan e. Seyrana me mamosta û qutabî wekî hevala lê hatin. Axiftin û gotin û kenî me hemya bi hev re gotin. Min destekê bergîza li ber xwe kiribû, bila ya bê me tihebît bi Xwedê gelek ji min dihatin. Lê pa xwezî ez neçûbam. Ya min dîtî min nedîtba. Sibhanallah! Min dît komeka qîzika ya şêve têt, êka di nav de, wextê dikenît, digirnijît, diaxivît, ya jê divarîtin şekir. Ez dê xwe kime kujekê wî kesî. Dê xwe kime fîlarê dewletê yê bêjî te min ya şirîne helawa Diyarbekir. Her Xwedê û tu dizanî. Ez rast rawestiyam di nîva rê de. Min seh kirê, ne ya kurt e û ne ya bilind. Neşêm bêjim ya navincî ye, wekî guleka xemlandiye di devê mîrata birkê de. Geleka dêm bilind e, ji dîtina çavat revî, xwe tu bêjî xezaleka kîvî ye yan mêkeweke di hêlînê de. Tîteka zêra ya havêtiye pirça xwe ya layê çepê, sê biskêt temberî berdayne di rexê rastê de. Biriyêt xwe yê zirav wekî kivanî lê kirîne. Min got kerê heyvê ne di ser her du çavên wê de. Çavên xwe jî bi kilê sibhanî, bi kilê pismam û dûdmama kil dayîne, kirîne deryayeka reş ya sit erobêlo me. Dema çavê xwe yê rastê wer bat dît qulipînî bi rasta himbêza çavê çepê de dê pêş ve sînd xwim. Ku wê hêşta çi çav çavê dixwe ne avdayîne, ne digerokin, dizelalin, neketîne di ber kûratiya eşqê de. Di fina wê ku tu bêjî qespeke ji qespên Bexdayê, xwe berdaye di dêmê wê de, lêveka tenik mîna kaxezekê ye, hêş ya spî ye, ya bê nivêsîn û pîsatî ye, her wekî şinî dihête derê ji karxanê de. Di danên spî wekî dindikên birincî. Xwe saya xwe daye berik, ne yeka kurt e ne yeka dirêj. Xwe tu bêjî dest çêkirîne, yan vê malmîratê çi cara bi didanê di xwe zad nexwarîne, yan doktora bi salaya hêlaye di nîşte geriyê de. Wekî berê xwe deye vê bê babê, gerdena zer û zeytînî ya sitar û bêlome bî. Zîr û zînet li ser sîngê bozê deqanî diken hewarê, wekî dengê bilbila ne qefesê de, zend û destên spî qirrên yê dikevîte bazinên zêrî. Heta di borî enîşkê de kirasekê kitanî li ber xwe kiriye, qutkekê polikî li qala qulinca xwe daye, qayîşeka zêrî berdaye di kemerê de ber min raborî. Ber min raborî wey hewar e, qirrên kete dît û berbena û şîrek û şerabên wê de hewar û bêlome qusaya xwe giran diket. Min got, Kî bû min bêjît, eve ne goşt û rih e. Izraîl û Cibraîl û Izrafîla eve ya ji esmana berday di bin çavdêriya Xwedê de wekî birnoyekê tivingekê dûrtîradiya 10 mîtrana şeqînî. Ha wisa canî vediket, dilî şeq diket xwe berdede tê de. Yan bidît navê wisa hişyar dibî, mîna êk avê li te biket elinda sihara sibê de. Ez ê dibînim ya dikenît ya diaxivît wey heware neşêm çava jê vekem. Ez kesê ne li dûr mandûrê xwe dibînim ne li dûr mandûrê wê. Ketme çarçovê şermê de, çûme berev xeyalê, min xwe dît ber bejnê de. Min sehkirê, êk ji wê ve hat bi silavekê ew xeyal kire tepa û pênek lê da, pênek lê da.